Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesên her ji wî Allahê Rabbul Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudirî Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Yûsif ayeta 54 a. Dema ku Yûsif pêxember xewna qiralê Misrê jê re got û mana wê ev e heft sala wê Allah Teala bereketê û şînayiyê û dexlê bidê we, hûn ê vê dexlê hilênin tevlî simbilê we, ji xeynî tişta ku hûn ê ji we re lazim hûn ê bixwin û piştî wê re heft salê bi ziwayî bi xelayî wê derbas bê, hûn ê di va heft sala de wî tiştê ku we hilandî hûn ê bixwin. Û piştî wê heft salî re wê Allah Teala dîsa xweşiyê baranê wê bişênê. Li ser vê tabîra xewnê keyfa milûk jê re hat û got bila herê ha nepay bila werê. Yûsuf qîma xwe nanî got ez dernakevim. Got hera bila bêjê ma ew mesela wa pîreka çi bû got destê xwe birîbûn. Bila vana mesele derkevê got ez î bêrî ma û çû ji wa pîreka pirsî wa pîreka jî got got me ti neqencî û nebaşî me jê nedîtiye. Însanekî pak û paqij e û pîreka qiral bi xwe jî îqrar kir ku wela min daxwaziya xirabiyê lê kir. A êdî Yûsif derket. Ve qâlel melîku êdî melîk got, Î'tûnî bîhî got wî bên ji min re, estexlîshû lî nefsî ez ê wî xalis ji xwe re veqetênim. Guazê wî ji xwe re veqetênim yanî bila zilamê min î dostê min î samîmî bê xalis bê. Ez wezîra û kesî dî ez naxwazim. Ez ê wî xalis ji bo xwe bigirim. Anî. Felema kellemehu Çi zemanê goyî dî pê re xeber da, xeberdaneke dûvdirêj bab re xeber dan. Qala, qiralê Misrê ji Yûsif re got, Inneke l-yewm, muheqeq tu îro ledeyne li cem me mekînun emînun. Tî xwedî qîmet î, derfet û îmkanat î û tu li ba me yekî bi ewle yî. Yanî îro qewet Destê te de ye. Li cem me tî bi cih î û ewle yî. Qale Yûsif jê re got, Ic'elnî elâ xezâinil arzî. Got min deyne ser xezînê erdê, erda Misrê. Înnî hafîzun elîmun. Ez yekî hafiz im, yanî diparêzim û zana me. Ez zanim Allah Teala ev daye min, ez ê karibim vî welatî biparêzim û ez ê pêk bênim ku însan zulm û tade li wan newê kirin di vî heft salê xelayê de hemû weke hev derbas bikin. Ne ku hinek têr bixwin û êdî ji nêza bimirin weke niha. Di vê esrê de wilo ye. Hemû giregir û zilamê dewletê û çend hebê hevalbendê wa ewana bi hev re têr dixwin û şûnparîk jî nanê çopê jî nagihê vayê dinê. Wekezalîka Ha bi vî meqamê ku me qencî li Yûsif kir, me wî ji hebs û zîndanê me xilas kir. Allah Teala dibê mekkenna li Yûsifa. Me derfet û îmkanat û qewet û hêz. Me da Yûsuf fil arzî di erdê de, di erda Misrê de û yetebewwe'u minha di erdê de diçû û dihat heysu yeşâ'u tişta ku xwestane bi hawayê ku xwestibane çilo xwestibane wilo hereket dikir. Yanî ser wî re amir nebûn. Ne ku yanî ew memûrek bû û ser wî re amirê wî hebûn. Mezinek serokê wê dewletê emir didayê da ew jî xulamê wî bû. Na. Yûsif qewet û derfet û îmkanat me dabûne wî, yanî otorîte û yonetim û dîreksyon û rêveberî destê wî de bû, yetebewwe'u mina heysu yeşa. Di erdê de ji xwe re tev digeriya Hereket dikir, çawa xwestane wilo dikir. Nusîbu bî rehmetîna, em edaleta xwe, em rehma xwe, em digihêne kê me neşawê ku em bixwazin. Em kê bixwazin em qenciya xwe, rehma xwe li wî dikin. Wela nuzî'u ecrel muhsinîn, em xêra vayê ku ucreta vayê ku îhsan kirine, qencî kirine em pûç û beredayî bernadin. Demê dem vê dê baldar bin. Gelek ji van alimê Bel'em ê ayetfiroş û ayetveşêr ku xulamokê van dewletê, partiyê, sîstemê beşeriyê layîqî demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in, ha vê gotinê meqes dikin, cimbiz dikin, a wilo derdixin weke cimbizê, dibê mêzena Divê em karin bibina memûrê vê dewleta xeyrî îslamî ya layîqê demokrat. Kuro çima? Ê dibêne Yûsif jî ji qiralê Misrê re gotiya, Min bike li ser xezînê erdê min li ser xezîna erda Misrê min bike memûr. Ê va ew jî bûwe memûrê wê dewletê, em jî naxwe karin bibine memûrê dewletê. Ê yaw tu vê kelîmê tênê ê de ka dewama ayetê bêne. Manayê cehenî bi timamî bike destê min de. Tiştekî wî tê de nîne. Tiştekî qiral tê de nîne. Rêveberî û yönetim hemû destê Yûsif de ye. Û dibê me kenna li Yûsifa. Me qewet û îmkanat û derfet me da Yûnis. Ka îro memûrê vê dewletê Dev ji memûra ber de serokê dewletê yê destê xwe de ye. Na. Memûrê wî bila Diyanet Reîsî bê, bila qaymeqamek bê, bila waliyek bê, bila waezek bê, bila muftîkek bê, bila memûrê mektebe bê, Milî Eğîtîmê bê, ku der bê, beqanek bê, ê qistexanê bê, Sağlık Bakanlığı bê, Eğîtîm Bakanlığı bê, çi dibê bila bibê. Ma yê destê xwe de ye. Qewet û derfet û îmkanat destê wî de ne. Na. Û dibê yetebewwe'u mine heysu yeşa. Çilo xwestane wilo dikir. Ew pêxemberek ji qenciyê pê ve wê çi xwazê? Pêxemberek, Yûsuf pêxember e. Ji tişta qenc û baş pê ve wê çî dikê? Çi qenciyê dixwest, ê wê qenciya ku dixwest jî destê wî de bû. Emir ne ji jora xwe distan. Yanî ser wî de ti kesî amirekî dewletê nebû. Ê ka îro? Ey meelm, tu di mektebê de çi bixwazî dikarî wê bêjî. Tu nikarî. Bê dewleta layîq û demokrat çi hazir kiriya ji wê dersê pê ve tu nikarî zaroka re bêjî. Ey sanliq maqanliqî, ey textor, tu çilo bixwazî dikarî nexweşa wilo tu tedawî bikê na. Îlaca ku textor bê bidiyê de ku dewletê gotibê tê vê îlacê bidê va nexweşa, tê bidê yê ku bê nede tu nikarî. Tu zanê ku ev îlac zerar e jî dewletê gotiye hûn ê lêxin ey textor, ey sağlık bakanlığî, ey baş tabîbê wê faqultê wê qistexanê tu lê dixê. Tu zanê ku ev aşî zerar e jî Dewletê gotiye lêxe tê lêxe. De heydî bez lê naxin. Ev kemoterapî, ev filan, ev bêvan. Tu zanê ku feyda wê nîne jî dewletê gotiye tê li tedawiyê bikê tu mecbûrî lêxî. Ey mala, ey muftî, ey diyanet reîsî. Hûn destê xwe de ne di camiyê de hûn çi bixwazin hûn wê ayet û hedîsê bêjin. Na. Ayet ji jor be ji Enqera wê werê hazir Wê ayetê kine nav çend gotinê xwe de xutbeke li gorî hesabê xwe hazir dikin, ji berjewendî û menfîeta wê partiyê, wê dewletê, wê urgutê re çi bê, wê hazir kir wî dî ayetekê hedîsekê jî êxinê de li gorî hesabê xwe bê vê bêje tê bêje, vê nebêje tê nabêje. Malaya zanê ku ev. Xutbe ne li gorî Îslamê ye. Ew bi xwe dibêje. Gelek mala min dîtine dibê heyra wela ev xutbe ne li gorî Îslamê ye. Ê Ew dibê wela mecbûr im bixwînim. Ez nikarim nexwînim. Ha mêze tu ne di destê xwe de yî. Ê naxwe tu çawa xwe û Yûsif dikê weke hev. Tu dibê Yûsif jî bo memûr ez jî memûrê wê ma. Ya ew Yûsif ji xwe ne memûrê dewletekê bû. Hemû tişt kontrol yönetim destê wî de bû. Ha welew kî memûr jî bê. Emir memir ji deverekê nedistand. Çilo xwestanê wilo dikir. Yaw tu nikarî îro tu çilo bixwazî tu nikarî di mektebê de bikê ey meelm. Ey midûrê mektebê. Ey meelmê ey Milli Eğitim Bak. Tu karî her tiştî bixwazî di mektebê de ji zaroka re wê dersê bêjî. Tu nikarî bêjî. Heta dev ji meelmê dînî berda ku her tiştê dînî di mektebê de bêjî. Ê di îlahiyatê de ê di îmam xetîbê de. Ev hinek meelmê goya dibê em Dawa heq û mafê Kurda dikin û xwe bi Kurdîtî ve girê didin û dibê ev dewlet heqê me yê Kurda xwariye. Ê dayî dê wekî gûlê ava ye tu di mektebê de meelmî deka dersa zimanê Kurdî di mektebê de zaroka re bêje. Bê ku dewlet izna te nedê dikarê dersa Kurdî di mektebê de bêjê. Tu nikarî. Ê dayî dê bêje. Tu ne di destê xwe de yî. Tu bêjê qebûl nakin wê te avêjin. Yanî werasilî kelam ev Ji we re nabê hincet û delîl. Mesela we û Hezretî Yûsif ne weke hev a. Deyîdya mezena Rebê alemê gelî alim a. Ez ji we re dibêjim. Meze divê çi dibê mekenna li Yûsif a. Divê me ji Yûsif re îmkanat û derfet û cih dayê de fil arzî di erdê de. Di erdê de me îmkanat û derfet û otorîte û yonetim me dayê da. Dekayî de hene sûretê Hec ayeta 41ê ka li wê dilê mêzênin. Bê mekkenna dûr de çilo derbas dibê. Mezêne mekkenna fil arzî. Me di erdê de me cih dayê da. Derfet û îmkanat û yonetim û rêveberî me dayê da. Dibê êdî însanê ku Allah Teala îmkanatê bidiyê de çi dikin? Ha mana wê ev a. Ellezîna wanê ku în mekkennahum fil ardî heger di ser wê erdê em îmkanat û derfeta bidine wan aqamus salate li mêja xwe dikin. Heqê li mêjê didinê de. Ne li mêjeke wilo sere sere. Heqê li mêjê dinê de. Wa atewû zekate zekata xwe didin. Wa emerû bil marûfî û emrê bi qenciyê dikin. Wa nehew anil munkerî û nehiya munkerî dikin. Naxwe mana vê çi ye? Yûsif pêxember jî ji bo ku Allah Teala îmkanat da bi wê de, divê kesê ku em îmkanatê bidinê de li mêj dikin. Zekatê didin, emrê bi qencî men'a ji xirabiyê dikin. Naxwe Yûsif jî li mêj dikir. Zekat dida, Emrê bi qenciyê dikir, men'a ji xirabiyê dikir. Emrê bi qenciyê dikir. Ka îro ey Diyanet Reîsî, ey muftî, ey waiz, ey mala, ey alimê ku tu di unîversîteyê îlahiyatê de tu dibê ez dersê dibêjim, di Îmam Xetîbê de dersê dibêjim, ez tême ser televîzyona dibêjim, tu karê emrê bi qencî me û nehiya ji xirabiyê bikê? Na, tu nikarê. Emrê bi qenciyê. Qenciya herî mezin çi ya? La îlahe îllallah Muhammed Resulullah a. Yanî tu bêjî ey dewlet dev ji van qanûnê xwe yî beşerî berda, qanûn û nîzama çê neka, were hakimiyet îlahtî bide Allah tenê. Tu karê vê bêjî. Munkera herî pîç şirk a. Tu karê bêjî dewletê dev ji layîqliqê û demokrasiyê berda. Tu karê ji dewletê re bêja wa kerxanê xwe bigira. Di fabrîqeyê çikiyê bigira, qumarê Milli Piyango Supertoto Superleto bigira. Dikare vê bêjê. Emrê bi qencî nabe tu ji gundiyê xwe re bê wel mêj bike û xilas. Tu ji gundiyê xwe re bêje neçe qehwê bi qumarê nelîza. Qumara mezin a mezin e do pêrê henê a şevê dî êvarî qumara mezin dewlet lîst. Milli Piyango Superteto. Belkî 50-60 milyon însan ketine wê qumarê de. Di heydê di camiyê de dikare bêjê ey dewlet Qumar û îçkî pîs e sinatê şeytan e va fabrîqeyê xwe îçkiyê bigire û va vê qumarê Milli Piyango Supertoto yasax bike dikarê vê jê re bêjê. Kerxana bigire dikarê jê re bêjê. Faîzê yasax bike dikarê ji dewletê re bêjê faîzê neke. Yaw dewlet bingeha wê temelê wê li ser faîzê ye. Îçkiyê û qumarê ye. Ji dewletê re nabê faîzê yasax bike lê ji rabanê gundî re dibê neçe ji banqê faîzê nekişêne. Yaw de ji dewletê re bêje be ey dewlet faîzê rake. Faîza mezin dewlet dike. Îçkî û qumara mezin dewlet dike. Ê de heydê bêje. Tu karê ji dewletê re bêje. Mesela tu meelmî di mektebê de. Haydê tu kanê hema ya sivik kurik û keçikan ji hev veqetênê. Tu kanê na bê bila kurik li sinifekî bin keçik li sinifekî bin mektebê wa veqetandî bê. Tu kanê na. Ew dersê Laîqliqê û demokrasiyê di mektebê de tu karê bê ez nabêjim? Na, tu mecbûrî bêjin. Ê îdî çawa tiya xwe û tiya xwe û Yûsuf pêxember tu dike yek? Emrê bi qencî. Emrê bi qencî dikirin. Malakek nikarê emrê bi qenciyê bike. Bi hemû qenciya nikarê bêjê. Ha ji gundî re dibê neçe qehwê û xilas, li mêja xwe bike û xilas. Ê me hema bi tenê ya. Di heydê ji dewletê re bêje, Ey dewlet! Hewalaniyê xwe ji Amerîka û Îsraîlê ji NATO re bigire. Dikarê vê bêje. Ey dewlet! Nekeve binê NATOyê de, ji binê NATOyê derkeve. Va qanûnê Ewropayê ku 100 sal berê we anîne bavêjin. Qanûna Allah Teala Quran di nav me de ye, hedîs di nav me de ye, dikarê vê jê re bêje. Na. Ê Na xwe dît ya xwe û Yûsuf tu çawa dikê wek hev? Hê tu nikarî emrê marûf û nehîya min ker bikê. Awa rabine xêra teheccuda siba yekê Recebê ya îro Receb û ji xwe rojiya xwe bigirin, rojiya sinet bigirin, siba Remezana rojiya xwe bigirin û xilas. Siba Îda Qurbanê ye, qurbanê xwe halo bigurênin, ji filan wextî heta filan wextî tê gurandin. Bela em ê vê jî bêjin, tişta ku Îslamê gotiye em ê hemû bêjin. Ê lê de ya herî mezin, dibê dev ji taxûta berdin. Dibê hakimiyet ji Allah re ya. Qanûna di meclisê de çênekin. İstanbul Sözleşmesi dijî Îslamê ya. Di wê İstanbul Sözleşmesi de kurê te bêzê xwe kime keçik tu nikarê bêne. Keça te bêzê xwe kime kur tu nikarê bêne. Zilam û zilam pevre pîsîtiyê bikê tu nikarê bêne. Ê di ewil ey mala, ey miftî, ey waez, ey diyanet reîsî vê bêje. Na ez behsa vê nakim. Ê te behsa vê nekir îdî ka naxwe. Tu çawa xwe û Yûsuf tu dikê weke hev? Yûsuf pêxember weke hemû pêxemberan dawa la îlahe îllallah gotiye. Çima wadê got hepsê de bû. Got înil hukmu îlla lillahî hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Got min dev ji dînê wî miletî berdaye got şirîka ji Allah re çêdikin û bawerî bi Allah Teala nayênin. Min daye pey dînê bavê xwe Îbrahîm û Îshaq û Yeqûb. Divê min dev ji dînê wan berdaye. Çawa êdî di hepsê de Yûsuf yê bê min dev ji dînê wan berda, piştî ku hat îmkanat kete destê wî de di serayê de wê çê xwe bi wa ve girêdê weke we. Na. Pêxember ji Allah pêxember hemû pêxember ji Allah Teala pê ve emr û ferman, telîmat ji ti kesî dî negirtine ji Allah pê ve. Ji filan kesek ku bêvan kesekî negirtine. Rabbê alemê dibê weleqed be'esna fî kulli ummetin resûlen Di her ummetekê de me resûl şiyandiye an i'budullaha weştenibut tağûta Îbadet ji Allah re bikin û xwe ji tağûta dûr bikin. Çawa êdî wê Yûsuf pêxember herê xwe bike bin emrê tağûtekî de? Na. Xwe nekiriye bin emrê tağûtekî de. Yonetema Misrê bi timamî kete destê wî de û tiştek destê qiral de nema. Naxwe em rehma xwe, qenciya xwe li wî kesî dikin ê ku em bixwazin. Û em xêra wela nuzî'u ecrel muhsinîn, xêra muhsina jî ê ku qenciyê dikin em pûç beredayî bernadin û ji xwe wele ecrul axîretî, ucreta axiretê xeyrun lillezîne amenû, çêtir e ji wayê ku îman anîn we kanû yetteqûn û teqwayiya Allah Teala kiribin. Teqwayî çi ya? Tişta ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Naxwe ucreta axiretê ji kê re heye? Ucreta axiretê cennet a. Ev cennet ji kê re heye? Yê ku îman anîbê û teqwayî kiribê. Îman, baweriya bi dînê Îslamê, bi Allah Teala, pêxemberê wî, bi kîtabê wî, bi roja qiyametê bawerî anîbê. Naxwe yê ku îman nebe yanî kafir bê, weke filaha, yehûdiya, êzîdiya, mecûsiya, laîqliqa, demokrata, komunîsta, sosyalîsta, hîndûîzma, şîntoîzma, bûdîzma. Evane kafir in. Ji wan re cehenem heye. Û teqwayî kiribê. Teqwa çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Êdî we caa îxwetu Yûsifa, êdî birayê Yûsif hatin, fedexelû eleyhî, çûne cem Yûsif, fearefehum, Yûsif wan nas kir, lê wehum lehu munkîrûn, lê ew jê re nenaskirî bûn, yanî wan Yûsif nas nekir, nizanîbûn ku ev Yûsif e. Hêvî nedikirin ku bê Yûsif çiwa û êdî bûwa. Mezinê Misrê. Belê îla mêr vê dê dersa xwe bi dawî bikin gelî temaşevana. Mêr di xêr û xweşê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.